Bi rêya Skype em ê berê xwe bidin Fransa ji wê derê rojnamevan Geşbûn Kara beşdarê bultena me dibe. Geşbûn dema te baş be. Ji xwe îroj li Fransa meş hatibû li dar xistin. Di meşê de çi peyam hatin dayin, meş çawa bi rê ve çû tu bi me re parve bikî kerem bike. Belê wek hûn dizanin ku îro li seranserê Ewropa meş hebûn lê belê meşa ku herî bi wate jî li Parîsê bû, li paytexta Fransa Parîsê. Gelê Kurd û dostên xwe yê ku li Parîsê dijîn îro li seranserê Parîsê ne peyameke bi vê rengê dan hem kujerên ku her du komkujiyan pêk anîbûn hem jî hikûmeta Fransa. Ev peyam hat dayîn, Ger ku hûn van kujerane yan jî ev kujerên ku hatine kirin hûn ronî nekin, hûn ê nekaribin ku kujerên duyemîn û sêyemîn jî derbêxin holê. Ev peyam hat dayîn. Ya din jî li ji ber cihê ku Parîsa yekemîn ya ku em dibêjin qetlîam pêk hat, li wê derê meşekê pêk hat. Heya ku berê komeleya Ehmed Kaye meşekê hat li derxistin, li vir jî daxuyanî hatin dayîn. Hem malbata daxuyanî da xwandin û daxuyaniyên xwe dan, hem jî şaredarê Fransa yê Parîsê li ku vê derê axivî û gelek raderên ku Fransa yê ku komunîst vê derê axaftinên xwe kir. Hemê axaftin jî ji bo ku ev peyam bigihîje û dewleta Fransa ev kujerane derbêxin holê, ev peyamên ku bi vê rengê hatin dayîn. Geşbûn, ger tu karibî kemîra xwe vekî ji ber hatiye girtin, ya din em dixwazin vê yekê ji te nas bikin, te behs kir ku şaredarê Fransa jî di meşê de beşdar bû û axaftin kir. Her wiha gelek çalakvan û siyasetmedar jî beşdar bûn ji bilî şaredarê Fransayê Parîsê em bêjin çi peyam dan? Gelo ev kesên beşdar bûn rola wan di nava Fransayê de çi ye? Heya çi astê karin zextê li hikûmeta Fransa bikin da ku kujeran eşkere bikin û darizînin? Geşbûn, Ger tu dengê min dikî, te behs kir ku şaredarê Parîsê bi xwe di meşê de beşdar bû. Wî jî ji xwe daxuyanî da û axaftin kir. Ji bilî wî gelek siyasetmedar û çalakvan jî beşdarî meşa Parîsê bûn ya ku di salvegera yekemîn a komkujiya Parîsa Didwan de hate kirin ku di encamê de Evîn Goyî, Mîr Perwer û Ebdurehman Kizil şehîd bûn. Gelo ev kesên têd hazir bûn heya çi astê karin em bêjin zextê li hikûmeta Ferensa bikin, heya çi astê xwedî biryar in da ku karibin kujeran eşkere bikin û darizînin? Belê ji xwe îro peyamên ku hatin dayîn bi vî awayî bû. Me got ku şaredar û hevşaredarên ku gelek rayedarên ku li Parîsê tevlî vê meşê bûn peyamên xwe dan. Lê belê ji dervê wan jî gelek siyasetmedar, akademîsyen û jinên femînîst jî tevlî vê çalakiyê bûn. Çalakî peyamên ku hatin dayîn bi taybet li ser vî ye sekinîn. Ev şermekê ku ya Fransa ye, ji ber ku Fransa weke ku welatekê dergûşa edaletê û wekheviyê tê zanîn. Ger ku Fransa vên van her du bûyeran, bûyera ku du hez ya ku 2013 û ya 2022 yan ger ku zelal nekin, dibe ku li Fransa komkujiyekê din were dayîn. Ya din jî rayedarên Fransa li vê derê peyamekê bi vî rengî dan. Em deyndarê gelê Kurd in ji ber ku gelê Kurd bi taybet Evîn Goyî li hemberî DAIŞ'ê şer kir. Ger ku em van kujerane nedarizanin û em vê komkujiyê ronî nekin, wê demê em ê deyndarê gelê Kurd bimînin. Peyamên ku bi vê rengê li vir hatin dayîn. Wê îşev jî nobetekê li vê li Komele Ehmed Qeye ya ku Navenda Çanda Kurdan wê nobet were dayîn û sibe jî li kolana ku Evîn Goyî, Mîr Perwer û Ebdurehman Qizil hatibû qetilkirin wê mûm werin pêxistin û wê hemî ronî bikin. Programa sibe de jî ev e. Belê, geşbûn ger em behs bikin sala borî piştî şehîdxistina hersî kesan Gelek çalakî li dar ketin lê polîsên Fransa bi xwe ew çalakî asteng kirin û êrîşî kesên ku derketibûn çalakiya dikirin. Gelo îroj di vê meşa girseyî de ti astengî derketin pêşnazî nêzîkatiyeke çawa ya polîsan li gel vê xwepêşandanê hebû? Na, îro tu astengî derneketin, berîva jiyê wî ye. Ji xwe ema em bêjin nîva ku meşa Parîsê. Kesên enternasyonal hebûn, yê ku dildarê gelê Kurd û yê ku bi îdeolojiya bi rastî gelê Kurd bandor bûne û bi îdeolojiya jinên Kurd bandor bûne. Îro bi taybet em bêje eleqeyeke pir mezin di nava meşê de ji bo vî hebû. Ya din jî jin pir pir zêde bû û ciwan jî gelekî zêde bûn di nava meşê de. Em bêjin ku heya meş jî qediya tu astengî çênebû. Belê gelek spas rojnamevan Geşbûn Kara ji Ferensa taybet Parîsê beşdarî bultena me bû. Gelek spas ji bo agahiyên te bi me re parve kirin. Spas xweş.